Danayê to bê zeman. Maşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Din iman û xaliman her niştiman. Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortinû tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd îro me bore bin digel xelkeke taybet li ser borandina sala yekemîn ser koçbarkirina helbestvanê Kurd Îsmaîl Kûsa. Belê em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin û em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin. Bi rastî cê xemgîniyê yî dema ku em bînin stêrkên me zû li ezmana vedimirin. Belê em bi xêr hatina mêvanê xwe dikin îro bi me re bin hin ji malbata wî û ji hevalên û hogirên wî ku îro em karibin xeleka xwe wer berdewam bikin û hinek zanyariyan em li ser ziman û li ser zimanê malbata wî û hevalê wî em bigirin ku em bi rastî nikarin mafê wî nabidênê ku bi saxî dixwazin mafê her kes ji helbestvanê me ji nivîskarê me ji kesê xuyanî ku bi saxî bigihê wan lê mixabin bi derengî em behsa wa dikin lê ev jî kê kêmayîkê ji ragihandina me gerek ji bi saxî em gelekê guhdana wa bikin û em li ser jiyana wan bisekinin. Dilovaniya Xwedê lê be em sersaxî dîsa ji malbata wî miletê Kurd dixwazin û em bi xêr hatina mêvanê xwe dikin ji malbata wî mamoste Ehmed Kûsa mamoste Ömer Kûsa û hevalên wî mamoste Merwan Şêxî nivîskar û mamoste Ibrahîm Berekat wê mamoste Ebdulletîf Husênî wê bi helbestekî xwe yê erebî wê vê derbarê de wê me re be ew helbest helbesta ya nivîskar İsmaîl Kûsa ye. Hûn tev bi xêr hatin. Belê Belê spas xweş. Belê em dixwazin em wek nûçeyekî biçûk li ser jiyana wî em bêjin bêkiye İsmaîl Kûsa. İsmaîl Xelef Kûsa di sala 1966 an de li bajarê Amûdê dayik bûye. Xwendina xwe ya bingehîn, amedehî, navîn li bajarê Amûdê tewa kiriye. Di sala 1990 de belgenameya mamosteyan di peymangeha mamosteyan li bajarê Qamişlo wergirtiye. Zêdî 30 salî di dibistanên çend gundên bajarokê Amûdê de mamostî kiriye. Di sala 1985 an de dest bi nivîsandina helbestan kiriye. Di sala 2002 de yekemîn dîwana wî ya helbestan bi navê Baxê Berfireh ji Westaniyê derket. Di 40 saliya wî de ku ji aliyê malbata wî ve bi hevkariya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriya û Saziya Arta ji. Bo ragihandinê û pêşketinê wê dîwana wî ya bi navê Berî Roj Berî Rojbûnê derket. Berî Rojbûnê demeke kurt piştî spêdeyê di sala 2026 an de hatî imzekirin. Di nivîsa destnivîsên wî yên helbestî û wergerên wî yên berhemên helbestên erebî neçapkirî hene. Helbestvanên helbestvanên erebî neçarkirî neçapkirî hene, gotarên wî yên rexniyê û lêkolînên wî wêjeyî hene ku di çend medyayên erebî û kurdî de hatine weşandin. Belê ev kurtijiyanekî bi gelekî biçûk bû ku me li ser li ser nivîskar İsmail Kusa gogê me got lê em dixwazin hinekî zanyariya ji li ser zimanê malbata wî jî em bigirin. Em gelekî bi xêrhatina van mamosta dikin ku îro mêvanê me ne û em bi xêrhatina mamoste Merwan Şêxî ji Amûdê ku bi me re yê di riya Masincerê em ê pêşî herin li ba wî ji ber Rewşa înternetê li welat wek em dizanin ku rewşa wê na ne gelekî xurt e înternet li wê derkê ji ber me pêşî herin ba wî na. Mamoste Merwan tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê spas dikim li ser vê bernameyê hanê û ez gelkî memnûn im ji we ku we jî bi me re bîrayîna wî anî. Spas hevalê xwe nî hazir li stûdyo spas mamoste Abdulbaqî ku me derxist ser messenger ez dikarim bi we re peyivim. Gelekî bi xêr belê em dixwazin gogê em pirsa xwe em ji te bikin dikare ji me re bide xuyanî pêwendiyên we bi hev re ê te û nemir İsmail Kusa. Mamoste Yusra ez ê biştexelim wê gotinê me erebî tê de hebin xem nakin. Bibûre xem nakin çanda me erebî ye em çawa bikin herî erebî xwe tavêjin. Her rast. Xwe tavêjin nav gotinê me. Ez û İsmail em pev re bûn ji destpêka xwendinê de ji ibtîdayê bû û dûrê çû sanê edadî û sanê jî me pev re qedan heta me hec jî me pev re xelas kir. Me pev re nivîsand me dest nivîsandinê kir. Sala me dest nivîsandinê kir mo wî di 85 de bû wê çaxê me her du jî me helbesta xwe neşir kir di Cerîda Sewra a Sûrî. Yani ew yekemîn helbestê me me li wê de neşir kir. Û vê de ew cerîda wanî ba'd jî hebû sifhak seqafî hebû azdiqa daymen her yanî her heftêkî me neşir dikir. Smaîl ji new'ê gelekî dixwend. Yani min jê re digot birçiyê xwendinê yê. Li em giyan mehedê me dar muallimîn xwend pevrê. Yani giya û dereca ki ez wî min do di artay jê digot. Em dihatin sibehê tehît li elema wan hazir dibûn û me xelas kir ew diçûn refê xwe û em wî em ser dîwar direviyan em diçûn cem mamoste Brahîm Yûsif gelkî em pev re çûn cem em çûn cem Taha Xelîl cem Brahîm Hiso em digeriyan nîro em dihatin diketin basa xwe vedigerên Amûdê esas me dewam kiriye. İsmail dest helbesta nesir kir. Ew helbesta nesir a vekirî bû ew bîde yani destpêka wî a vekirî bû. Vê dawê kir wî jî kir wamadat yani bi nisbê ji min re min ji xeynî wan dane nivîsan û ya dest helbesta vekirî kir İsmail ji new'ê ku kitabatî wî xerabet tê de bû, dehşet tê de bû Gotar vê de dest gotara kir berî berî çam mehedên bixwînin xwe fêrî zimanê Kurdî kir wê çaxê helbestin Maxût tercima din Kurdî, Edonîs tercima din Kurdî, hinek Resûl Hemzatov tercima din nesriyatê wî yani dest bi tercema Kurdî kir. Û ala esas yani wê nivîsîne nivîsandin çend helbestin çûçik yani û temam nekir. Bi îtîbar wek te got jî çanda me giş erebî bû, xwendina me erebî bû. Û ev ciyana me tev de pê re bû yani min pêr qedan heta roja çû rehmetê yani ê me feraxek ket heyata me de çima yani û kes hevalê me li vir nema. Abdullatîf bû, Luqman bû, Abdulhelîm bû, Abdulqadir bû, nav pir in teban Qusey xwe bi ê navê wan got qusura bera qusura wan xwe bikin. Ez tenê mabûm cem vê dekê yanî ez ê sibehê derketama li cem bama êvarê ez derketama li cem bama ya û ciyana min wî wilo derbas bû yanî me dixwend û me dinivîsand bes wî yanî fitira dayî berî berî. mirina wî dest bi xwendina felsefe û mantiq kir. Xwe bira yanî dûrî şiar keti. Bi rastî min got Smaîl yani çima tu nanivîsîne go nivîsandin yani şiar kingî bi seve ne kingî ne timî em vê dixwînin û kete alemekî felsefî di şolê salekî dua pirtûk yanî bi bêhawetî danî ecêb dikirî tiştê tune ba diçû teb'a dikir taban PDF danî û tebe'an ji xwe pir dixwend û dûrê dikan li dikanê bû Ismaîl ew dikana wî jî ne dikana erê dikana firotinê bû bes dikana wî mektebe bû bêtir yanî xortê me nivîsîn yê bi dû me de yê cîlê me jê qutlet bû û pirtûk pir dane alimê digo bixwînin û tu pirtûka wî ta jî daw dikir yanî ez newayê Ez çawa min pirtûk ji xwe bikiriya min jê jî dikerî min hefretoqiya kitêbek heba nimzekirin illa me yek wî qurbaniya eğitimî ma xwe eğitimî danî. Belê. Yani ev tiştên min hene tiştên pirsin te hebin jî. Belê mamoste Merwan dikarî ser ezmûna wî nivîsandinê ji me re biaxive. Ezmûna wî bi rastî Ismaîl wek min ji te re got destpêk helbesta nesrî vekirî ya dirêj kir. Gelkî muteesir bû bi Edonîs. Yanî bidayeta xwe pir muteesir bi Edonîs heta teqlîda wî jî kir. Û teyt em ke Kurd me Selîm ir xwend me bêtir Selîm jî tesîra bandora li me çê bû. Bes ew bi alî Selîm bi alî Edonîs bêtir çû. Û Edonîs giş xwend gelkî jî xwend pir wî yanî wî ji Maxût û Selîm pir hez dikir. Yanî yanî wek dê mesela teqdîsê ya bû mesela teqdîsê ji her duare û û taban munaqeşatê me disekin yên timî me çi dixwend me munaqeşe dikir em digiyan hilûla kî dihat me ev me mawadî ev dikirin vê dawê Îsmaîl dest bi qesîda kin kir yanî qesîda meroje hala wamda dest bi wê kir û xwe di vê helbestê derxist. Fitra wek min ji te got berî her rehmetê di sala Smaîl şehr bir çavê reş bû. Yekîtiya Nivîskara bi me re mewdem kir Yekîtiya me Nivîskarê Kurdê Sûrî. Dem bû ji wilo ji muesesatê aciz bû, ji girêdanê aciz bû. Got merhaba ez ji te berdim zêr mala xwe bim bes ez bo re min çi lazim be ez bo re min. Yanî çi ji min tê xwestin ez ê ji we re bikim. Bes min girê nedin. Rihê ji girêdana diçû. Û berdewam kir yanî ke hevaltî bi me re yekîtiyê de me kiribû hevalê yekîtiyê. Piştî wê Smaîl Abdultîf ji me kitiban dirkî mektebê xwe gişa derxist, min derxist, Luqman derxist, Hemd derxist, Abdultîf me gişa derxist, a wî dernexist. Abdultîf lê dirsan gilkî got, Ben divê tu ji pirtûkê ku me derxe. Nizam nedixwest derxîne. Pê derxist û pirtûka wî duwa jî par di çilê wî de min jê re mextû anî min jê re çap kir. Û min dixwest yanî bi rastî jî îsal val min çû negiya min. Min digot her sal zî tiştên wî çap bikim. Nizam dim ber nema û tu zanî jî em vê de dexta kar û dexta şixul û bernameyê min jî şixulên û nivîsandinê me hene dext pir me hebû. Rast e. Belê belê mamoste te got bandora Edonîs li ser bû û a Selîm Berekat jî li ser bû ez dibêjim dikarî nikî derbarî belê. Gelekî mamoste Yesra Maxût û Maxût berî Edonî ji ala fikra. Yanî ji Maxût me her du ji Maxût hez dikir li derecak ecêb. Riyad Salih Husên me gelkî jî hez dikim û wî heta mektebî her çar me kitêba wî bi çar werqa wê çaxê tê bîra min 20 werqê sûrî kirî û me xwend. Ez û wî em muşterek bûn di cerîde û mucellê çi cerîde û mucellê bihata mekteba Amûdê me bi şîrakatî dikirî. Geh wî dikirî geh min dikirî û me dixwend pev re û me dinesixandin me disewirandin yanî çewa derkê çewalek sax ev helbest û gotar bûn û ev giş dabûn hev pê de giş kirin çewalkî. Nima internet çêbû ew kitibandina wilo nima lazimiyayê bû kana. Bi rastî jî wexta berî her rehmetê taban ez çi tima pêş min dikir. Pirtûkên wî cehez bûn ewa şe'r me anî me taban eva vê dawê bes tiştên wî din hebûn meşruakî wî hebû kitêbek ser seqafe şe'riye fi cezîrê dixwest çêke neleheqî temam nekir gelek meşrû dan pêşiya xwe digiya nîvê û sêr bê wê temam nedikir. Nizam timî meşruê xwe kêm dihişt. Çima wilo ez nemazanim. Pê de jî meşrûa ku hebû tê bîra me navê El Hedase El Mehzûme fi Cezîre bû. Ew kitêbaya teqrîben hazir kiribû. Kitêbê ku de hebû muzekeratî muzekeratî li Amûdê di di sefha xwe nê Facebook bela kir ew jî temam nekir. Yanî giya nîvê rê û sekinî nizam. Dixwest ew temam bikira min jêr derxist ew ye. Şorê mehkê dua derxist û sekinî. Yanî ser çûkaniya xwe danî heta ana. Giya bû nîvê rê û sekinî. Û mirin jî berî berî wî hat. Belê. Belê mamoste Merwan. Enternet jî li ba te ne gelekî xurt e. Ana em spasiya dikin. Em spasiya te dikin. Em ê dîse vegerin ba te ke te di stûdyo de bi me re bimîne. Ger pirsên me hebin û tiştên me em ê dîse em ê li te vegerin. Em dixwazin aneka em em xwediyê wî ehlê wî jî em danûstandê bi war bikin mamoste Emer Kûsa û mamoste Ehmed Kûsa hûn bi xêr hatin û sersaxiyê ji malbata we û ji we tevar dixwazin bi rastî îro salvegera nemir Smaîl Kûsa yê em pê zanin ku birînê we em nih dikin lê nayê jibîrkirin em zanin ku wê dilê we de bijî nayê jibîrkirin. Em dîsa bi xêrhatina we dikin. Em dixwazin herin cem mamoste Ehmed Kûsa. Tu bi xêr hatî mamoste. Spas, vara we bi xêr, spas mamoste Yusra. Deng baş e? Deng baş tê, deng baş tê belê, belê gelekî bi xêr ser çava. Em dixwazin bên ba te û tu ji me re hinekî biaxive. Gelo jiyana wî di salê dawî de di çarçoveya dor dor pêçkirinê a û şerê ku çê dibû li welat. Dikare hinkî ser jiyana wî ku tu ji me hinkî biaxive. Belê spas. Silav û rêz ji we re ji heme temaşevanan re. Ji xwe Smaîl pismamê min e û ez jî wî eynî mewalîd in, 66 em çêbûne û em cîran bûn jî. Yanî salê pêşî zaroktiyê me pev re qedandî. Hetanî roja wefata wî jî têkelî hebûn. Rewşa aborî û rewşa şer bandorek mezin ser Îsmaîl lîst. Ji xwe berî wêna jî Îsmaîl gelek tiştê wî hebûn yanî di hundirê wî de gelek tişt hebûn. Qeleq li cem wî hebû. Bîranîn gelek cem wî hebûn. Diya wî zû wefat kir, rehma Xwedê lê be. Bavê wî û diya wî çend meh di orta hatibûn, emrê Îsmaîl teqrîba 12 sala bû. Pir dixwend, wek mamoste Merwan got, xwendina wî pir bû û ji xwendina pir û ji xewnên pir, nerînên pir Yanî pir cara dixwest helbestkê deynim, ji helbestek dirêj dihat du gotina, sê gotina ya qetek jê. Yanî hingî mexzûnî pir bû. Yanî carna di Facebookê de dinivîsand, rojê belkî 10 cara dinivîsand. Yanî hetanî min jêr got, min got vê xezaretê, vê vê tiştê ji ku tîne û kar jî dikir sibeh heta êvarî. Rewşek pir mezin ya rewşa welat li ser wî hebû. Û heta carkê min jêr got, min got pismam derî ez diçûm ziyara diçûm cem wî. Min got xelk difikirin derkevin ji derve, xelk dixwazin herin rewşek xwe baş bikin, rewşa xwe ya aborî. Nedixwest, dest xwe dest jî ji Amûdê nedibû. Yanî hetanî vê dawî lawkî derket jî ne bi dilî bû lê ew ma. Û talî jî wek xwe kir yanî di axa Amûdê de ma û jê derneket. Lê di heme helbestê xwe di nivîsandinê xwe de ev pirsa te şîrove kiriye bi rengkî yanî kêm zêde îşaret dikir yan jî şîrove dikir bi rengkî xeyr mubaşir yanî ne serrast. Belê. Belê. Belê tu dibêje û zarê wî ji derketin û ê wî ne ew nedixwaze keve gelo gelo çi çi sedem bû dernet ji derve ew jî wek miletê gogê tev ji zilmekê û ji zorekê gogê ji welat derket. Girêdana wî bi xaka wî ve gelo ew çi bû? Smaîl wek insan wek mirov xwedî hestek pir tenik û nazik bû. Xwedî yanî mewqif bû. Hij welatê xwe gelkî dikir, hij Amûdê gelk girêdayî bû bi Amûdê. Yanî girêdayî bû bi bi mala diya xwe ve bi mezelê Amûdê ve mirniye me giştê de ne. Girêdayî bû bi wa şer'a ve. Tenê em ana em derketin jî ez û wî em cîran bûn. Piştî 50 salî ez çûm min karîbû derbasî hewşa ku lê çêbûme. Yanî ji bîra min neçû. Û ew di wê hewşê de ma yanî de jê berneda. Gelkî zehmetî hebû li ser dext gelk yanî dikanê şixulî ji bo rewşa aborî xwe xwedî bikim û dinivîsand û pir dixwend yanî û tedî yanî ya karbe ya av tine ya zehmetiyê heyatê rojane lê girêdana wî wek mebde wek prensîb ew ji Amûdê dernediket û la wî yek derketî hatî vir lawkekî wî di û pîreka wî li wir man yanî ew wî digot ez dernakevim û nivîsandinê xwe jî de baş da xuyakirin hezkirin û welat yanî dikare bêje yekî wek İsmaîl têkoşer bi bi rastî yanî berxwedanek pir mezin dikir di hemû hêla de yanî xwendina her rojane nivîsandina rojane û divê her roj jî nanê malê û zaroka jî temîn bike û difrot dikana wî jî hebû. Dilovaniya Xwedê lê be welatparêzekî ku bi xaka xwe bi girêdayî bû, bi kêşa miletê xwe bi girêdayî bû û bi ser van giraniyê ku bi ser de dihatin wek em zanin rewşa welat bê çawa giran e lê ser xaka xwe ma û di nav wê xakê de xwest ku bê pêçan û ji dev xaka xwe berneda. Her bijî jêr wê demê de û ana jî em afirandinê ji giyanê wî re dixwazin dilovaniya Xwedê lê be. Welatparêzekî bi rastî paqij bû û xwedî helwest bû. Belê mamoste em dixwazin hinekî ser nexweşiya wî tu ji me re biaxive. İsmaîl ne nexweş bû, nexweşî wilo yanî laşî wî tune bû. Lê Lê li gor şopandina min min tiştek ana min nas kir. Ew dexta heyatê mişter got diya wî zû çû bavî çû çer got birî wî û jinbirî wî na pismamê me bûn gelkî lê miqate bûn hijê dikirinê ew yê biçûk bû di malê de. Lê çûna diya wî û bavî wî ferag baş cem wî hişt. Qeleqek di hundirê wî de hebû. Yanî carna terî helbestek nivîsand, di dawiya helbestê de dişkenand. Yanî xerabet çêdikir, mufaciak çêdikir. Pir di helbestê xwe de pirsa mirinê kiriye. Yanî tirbê gelekî kiriye. Pir behsa diya xwe dikir. Cara pêşî de çikî bêjim, di eynî wefata wî de Kalkê me Hemê Kose çûyî rehmetê di eynî umir de û bi nefsa terîqê. Bavî rehmetî apê min Xelef di eynî umir teqrîben û di nefsa terîqê de wefat kirî û Îsmaîl jî di nefsa terîqê sê heb. Taban birê wî mezin jî Hisên rehma Xwedê lê be bavê Xelîl, Dûr Hesen çend meh di orta wa de. Dûr layî birî Ferhad rehma Xwedê lê be gelkî hiş Ferhad dikir pê girêdayî bû. Me gelkî li ber dilî wî da me got ev jiyan wilo yî mirin cizek ji heyatê yî. Lê her da xuyakirin min e di gelek helbestî wî de mecal tune ez giştî bêjim. Helbestik wî na wilo wergerandî. Dibê wê kolanên wê kolan bêriya gavên min neke. Bexçe sar û tarîn e, şev zîz e û ne kêfxweş e. Dûr dibê ji bîrkirin wana dibê ez tir bim. Ew ew xwe dibîne tir bi xwe. Di di helbesta diya xwe de gelkî dixuyakirin. Dibê dibê yadê ser govdehê sala ez nehatim ser tirba te û new carekê. Lê tu ji min re wek pencerekê vekiriyê. Û yanî di dixuyakirin ez nêzîk têm ziyara te yanî di helbestê xwe de gelkî dixuyakirin mebesta mirinê li cem wîna wek zanîbû yanî wek di da xuyakirin ez nêzîk dirim heta nivîsandinê wî de jî yanî li çixara vegeriya bi vê dawiyê. Û qeleqekê de bû û dinivîsan gelekî û dixwend jî lê lê wek zanîbû û xatir ji me dixwaze bi rengkî ne mubaşer. Silav û rêz ji bo giyanî wî û ji bo malbatê ji bo me gişa. Silav ji bo Amûdê ku ew daxwaza wî bû ji xwe li wir bi axa Amûdê hat himêzkirin û Amûdê bi deh û sedê hunermend û nivîskara û romana derxist. Silav ji bo pîreka wî xanima wî ew jî dotmama me yî. Ji bo mamoste Masûm ew jî me re yana birayê wî mezin Brahîm. Em çiqasî biaxivin Îsmaîl wek mirov, wek insan, wek helbest em heqî nekarin bidênê. Gelek helbest nivîsandine. Dibe ku du çapkirinî wî tenê hebûn. Lê paşerojek mezin pêşiyê bû. Yani musteqbelkî gelekî mezin pêşiya Îsmaîl bû. Ji ber ku projeyê gelek bûn, xewnî pir bûn. Ew masa ku xewnê xwe li ser nivîsand, helbest ser nivîsand, ser wê masê serê xwe danî û nema rakir. Spas. Mixabin dilovanê Xwedê li giyanê wî bi cê dilêşiyê dema ku gem behsa jiyanekî jiyana kesekî dikin ew kes gelek li ba hebû gi bide miletê xwe gelek li ba hebû gi bike lê zû stêrkê me vedimirin dilovanê Xwedê li giyanê wî bi em dîsa sersaxiyê ji bo malbata wî tevî re dixwazin. Belê gelekî spas mamoste Ehmed em ê herin cem mamoste Emer mamoste Ebdulbaqî nizanim mamoste Brehîm Berekat amade ya nehatiye hîn? Ne amade ye. Em ê herin cem mamoste Emer heta nekî ku ew jî amade bibe ew ê ji wê ji Amûdê me re bê mamoste Brehîm Berekat hevalê wî nayê. Mamoste Emer tu bi xêr hatî. Ji malbata ser çava mamoste Êsra. Gelekî bi xêr. Destpêkê ez silavê ji temaşevanan dişînim û ji ji qenala Peyv TV. İsmaîl yanî wextê mirov ser İsmaîl biaxive yanî ne İsmaîlê helbestvan bi tenê. İsmaîlê mirov İsmaîlê insan. Yanî ez wî rast e xalê min bû bes ti carî min van nedikirê xal. Ez wî heval bûm. Ji malbatê li kêleka yanî êşê malbatê disekinî, merca bû ji malbatê re. Yanî her tiştê êşên malbatê İsmaîl tê de bû. û di warê helbestê de jî yanî geleka xorta gelek serştexilîn yanî ez nikarim pê bikim. Belê mamoste wek dibêje gotinkê erebî heye dibê xal bavê xal bû jî û pismam bû jî ji te re. Bêhtir belkî tiştin zanyar ba te hebin ku dikaribe tu ji me re bidê xuyanî kirin. Gelo bandora kê li ser hebû dema ku nivîsand? Helbest bandora kinka li ser hebû belê. Bandora bandora jinê li ser hebû. İsmaîl geleka yanî banê yanî nav lê dikirin digot şairê helbestvanê jinê yî. Jin taban ne yar tenê bû, jin dê bû, jin xweh bû, jin hev her tiştê li dora wî bû, li ba wî jin bû. Amûdê, bandora Amûdê gelek lê hebû. Yani gelekî mutşebis bû bi Amûdê, muteelliq bû bi Amûdê, gelek yani timî digot, digot ez çiqasî helbesta li ser Amûdê binivîsînim, ez heqê wê nadînim. Yani ev her du tesîr gelek lê hebû. Belê em gelekî spasiya temaşevana jî dikin ku bi me re berdewam in. Em bi dilekî fireh silavê we hembêz dikin û em jî wek we sersaxiyê ji malbata wî dixwazin, ji miletê Kurd re dixwazin û serkeftina me û programê me û her tiştê me berdewamiya we bi me re ye. Biborin belkî em nasekinin li tê li ser ekranê û em dibînin. Rêz û silav ji we teva re ku kesê ku li me temaşe dikin. Belê mamoste Emer dikarî ji me li ser pêwendiyê wî bi Şuî Sûrî bibe, bi Şuîyê Sûrî be, di Partiya Şuîyê Sûrî be di destpêka wî dikarî ne ji me re. Destpêkê destpêkê wextê me dinivîsand, taban min jî dinivîsand ew. Wek dikare bêje li Amûdê cîlê berî me bû. Yanî ew 5-6 sala ji min mestir bû. Destpêkê wextê me helbest dinivîsandin. Li munezemat hebû li Amûdê navê Îttîhad Şebab. Tabi'ê Hizba Şûînî Sûrî bû. Di karê wê munezemê de îhtîmam didan bi hîwayatê şebaba. Di ji dimnê wan de helbest bû yani. Ez bûm, İsmaîl bû, İbrahîm Berekat bû, Ebdulqadir Mûsa bû, Merwan Şêxê bû. Evana me helbestê xwe dibirin ba wan û lecnak hebû li Amûdê me dinaqişandin çi mulahezatê wan li ser hebûn ji me re digotin yanî umsiyatê yanî şerî ji me re çêdikirin. Bes diwarê yanî ez bêm ke tenzîm yanî ne muna kêfa wî tenzîm kêfa wî ji tenzîmê nedihat yanî helbestvan bû ne kêfa wî ji girêdanê nedihat yanî nediket nedixwest têkeve îtarê hizbî de. Aha. Karê siyasî nedikir dûrî karê siyasî û partiya Ne ne dûrê karê siyasî bû. Kêfa yanî karê siyasî dikir. Bes karê siyasî yê yê wek dikaribê serbixwe ne girêdayî bû bi ti partî. Belê. Gelo ji bo çi pirtûkek wî helbestî yek tenê hat çapkirin? Ne min got İsmaîl, İsmaîl bêtir insan bû. Ev yek. Ya duwê yanî mesailê yanî wek dibê madî. İsmaîl di 85 de dest bi helbestê kir, pirtûka wî ya yekemîn 2002. Yanî imkaniyat nebûn wê çaxê pirtûkê xwe çap bike. Tev yanî gelek helbest dinivîsandin. Bes yanî di vî warî de imkaniyat nebûn, mudayeqatê yê emnî wê çaxê rejîma Be'es gelek mudayeqat dikirin. Yanî tê bîra me sala 2002 wexta Belê xuya yê internet wexta pirtûka wî hat ji Şamê wê çaxê bi Bolmanê hinartin Şamê heta Amûdê. Em çûn em ê sîlam bikin, em min dewlê destê xwe danî ser. Destê xwe danî ser heta wê şevê şev bû em çûn cem wan me ji me ji wan re got vayê muwafeqat Îttîhad Kutab Ereb heye me her tişt yanî nîzamî ne dan me nehdeh kitêb birin got em ê çend kitêb em ê bixwînin mulahezatê me li ser hebe dibê hûn tewzî nekin heta em iznê bidin we. Wê çaxê destê xwe danîn ser bes wê şevê me ji wan sendin tev wilo jî yanî ser me ferz kirin got dibê hûn çend roja tewzî nekin heta em iznê bidin we em ê bixwînin heger tu mulahezatê me ser hebe em qebûl nakin hûn tewzî bidin. Belê. Belê gelekî spas mamoste Emer Mêdî Sibên Bate em dixwazin hem cem mamoste Merwan bavê manî ger mamoste Merwan hazir be me jêr gotê hazir be. Ger ne hazir be em ê herin helbesta wîna bi ser zimanê mamoste Ebdulatif Huseynî helbesta Erebî ya helbestvan İsmaîl Kûsa. قصيدة إسماعيل لأدونيس تبناها إسماعيل كوسا حتى لا يخيل إلى أصدقائه بأن كاتبها هو الثاني لا الأول، فقد قرأها إسماعيل وشرحها وتناص وتماهى معها ثم ترنم بها لنا، ذلك لأن قصيدة إسماعيل تنبأت بما كانه إسماعيل كوسا عليه أو يكونه أو سيكونه. بقيت القصيدة وبقي إسماعيل كوسا يعانق النجم منذ سنة، وبقينا نتذكره وقصيدته في هذه التغريبة التي تكلست بأرواحنا وأنفاسنا. وسأزعم أن تلك التغريبة التي بداخل إسماعيل كوسا. قتلته كما قتلت محمد عفيف وخالد خليفة وسمر دريعي وستقتلنا لاحقا. ألا كنا نتمتم على عتبات مقبرة المدينة أنتم السابقون ونحن اللاحقون. فمن بقي في تلك البلاد روحه تخاطب أرواح من غادروها، والذين غادروها بقيت أرواحهم في تلك البلاد، وهكذا تتخاطب النفوس الكبيرة عن بعد، وهكذا تنسلخ وتتمزق ثم تدفن هنا وهناك. منذ قصيدة إسماعيل بات أدونيس رفيقنا الغائب في سكنات حياتنا وحركاتها، حتى بات يشارك خبزنا اليومي ويتقاسم معنا سريرنا وقمصاننا ومشاويرنا. إسماعيل كوسا جعل أدونيس يقرأ لنا ونقرأ له، ويمزح ونمزح معا، إلى درجة أن أبواب بيوتنا تطرق. من الطارق؟ إنه أدونيس. لا الأبواب كانت تطرق ولا أدونيس كان الطارق. تلك صداقتي معه فلا تقال ولا تقاس، فقط تعاد. Belê, gelekî spas ji bo mamoste Abdulatif Huseyînî ku nikarîbû amade bibe, lê dengê xwe ji me şand bi helbesta a nemir mamoste Ismaîl Kusa dilovaniya Xwedê lê be. Berê mamoste Brahîm Berekat hazir bûye, em xêrhatina te dikin ji Qamişlo. Wey ser çava, ser çava mamoste Îsra. Gelekî bi xêr. Ê hazir û ê guhdarî me gişa êvara ku wan gişa kir ji bajarê Qamişlo. Ser çava gelekî bi xêr. Belê mamoste dikare ji me re biaxive. Dikare pêşî di telefona xwe te bi vî rengî deyne ku gê xweşik em karibin têkeve şaşê de belê. Ew li gotina a şaşê digerîne tê lê xîne te dûrî şaşe û quflekê yî. Tamam. Belê. Wilo baş e ke ew tewrî. Baş e bes piçkî cê xwe jî çêk û me gelekî spasiya mamoste Ebdulbaqî dikin di di kontrolê de ji ber îşaret dibêjin wilo wilo bikin saet xweş mamoste Ebdulbaqî. Ebeden ebu malê. Bayê manî berê kontrolê de ji ber îşareta dide dibê vereqe cê xwe xweş bike vereqe em spasiya wî dikin. Bi rastî ew ji destpêka Peyv TV û ta roja îro berdewam e li ser Peyv TV di kontrolê dijî û di pêşkêşkirina bernameya dijî. Berê ji teva xurtir derket. Spas bavê Manî Ebdaqî Huseyînî mamoste. Belê mamoste dikariş me hinekî qala pêwendiyê xwe bi nemir Ismaîl Kûsarê te biaxive ji me re. Xwedî Merwan û Ehmed û Umer baş qala wî kirin yanî bes ekîd tikî cem cem wî jî heye yanî ez û Ismaîl em di emrekî de ne û hinkî mervantî di orta me heye û em tim hev dora bûne zara kitiya xwe de yanî em hev dora mezin bûne. Wek berê belkî Ehmed jî îşara tikî kir ino tim qeleq bû yanî û ev qeleqa hanê gelek wel wek bê pirsî cem kirin ew me bi erebî dibê el esîle. Û xusûsîk Îsmaîl Kûsa hebû, tiqûsên wînî xas hebûn. Merwan işare kir inu kitabatê İsmail متأثر bi bi Odonîs gelkî Odonîs dixwend taban İsmail bes wilo êm ez bi jiyana wîna hinkî şexsiyat heyata rehmetî İsmail wilo hinkî murekkeb bû yani. Wî ez dibînim wek dibê nêzîktir bû ji Magot û Arthur Rambo yani. Gelkî ser van umura ez jî gelkî van umura me dinaqişan û Heta wexta derkê ji eskeriyê hat ji mir kitêbê Rambo anî, kitêbek Rambo anî Fesl fî Cehîm û Dewawînê Seba a Selîm Berekat. Wexta ji eskeriyê hat yanî bisewirî hat îcazê ewel yek dihat cem min min digot ya mane mefrûd ez bêm cem te digot dewe ferq tune. Wek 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 min got yanî heyatek istisnaî giyanek istisnaî qedand İsmaîl û mirina wî jî wek çawa bû yanî wek wek bi erebî dibêjin istiya ji vê heyatê gişî bû yanî wek inu xeya heyata wî sekinî yanî û bil ehra wexta çû wek dibê ev heyat xêr mesûf eleyha yanî ev bû yanî İsmaîl însanî li eb'ed derecê bû hesas bû li eb'ed derecê yanî. Ya hevalê me Ewropa dihatin wek Helîm Yûsif derdihat ê Ewropa dihatin dihatin ewel yek diçûn digot me herin cem İsmaîl yani. Simê fitra el fitra el birûd sala el birûdê ma teqrîben di wê çaxê ev telefon tune bûn bes em tewasıl bûn telefonatê erdî yani bisewirîn heta carna me şerîtê ê kasetê berê Me em di axevatê me me ji hevdûr dişand yanî. Ser ser van meselê şe'r û kitimandinê dîsandê û helbesta yanî. Gelekî xaseten tim jî gelekî dixwend xaseten kitêbê neqid yanî. Kitêbê neqid, kitêbê Îndonîz gelekî dixwendin. Û ê neqd ê neqdê zimanê erebî bi şekil am yanî. Axir îtisal di orta min wî di nîro bû yanî roja çû rehmetê xwest got xwezil te bînim got wela el kar min he êvarê em hevdû bibîn yanî. Mal yanî mal esef saet dor 11 nîv 12 nîv ez fagî bi wefata wî na yanî. Yanî ûro ger wek tiştê bi neka ebu ey hemî ji min re yê İbrahim Yusuf Wexta Hemd Zerxan çû rehmetê tê bîra me el Cemal Ibrahîm bûm hena rîwayê ew jî çû rehmetê hena mînê ve ew ê hemr şexilî ku yanî wî wek teqîb kir ser wefata şair şairê me Hemd Bedirxan ku mesahet Cemal yenhesiru fi heyatena fe cemîliyûn yemdûne bakiran. Ev jî eyn nefsa mesela rehmetî İsmaîl bû yanî. Bi tê wexta İsmaîl çû yanî ew xweşikbûna vê heyatê, ew cemala vê heyatê xaseten wexta mirov berê xwe bide Amûdê gelkî gelkî wilo mirov pê diêşe ino em dirin Amûdê em nema İsmaîl dibînin yanî. Em nema wê xweşikbûna di Amûdê em nema wê xisûsiya Amûdê a ge İsmaîl dabûye yanî. Ev cem Dilovaniya Xwedê lê be. Dost hevalek işteğilîn yani. Dilovaniya Xwedê lê be belê mamoste Brahîm. Mamoste İsmaîl nerazîbûna xwe ji cîwar ji waqe wek dibêjin bi erebî bi rengekî veşartî dida xuyanîkirin. Gelo çi sedem bû? İşte xweşik bes çîrova bik mamoste Delal wala. Nerazîbûna xwe gelo wek tişkê ku nikarî bi gelekî bi eşkere bêje tiştê ku bi serê milet tê kirin. Min ne mesela yani ew ew tiştê di hundirê ew niqma di hundirê İsmaîl di heyatê ne mesela welî a zirfkî tar bû ya merhelat mueyyen bû yani. Ew niqma di heyatê de û ji vê jiyanê ke kul pêr xuliqî yani wek nak Ehmedî îşare kir got û serê wexta hîn zaro bû bavê wî ca wî çûn rehmetê yani. Tê bîra me ji ser vê çikê bê tu dibêjim yani. Siba bavê wî çû rehmetê ez ez wî bi hevdû re bûn em çû cemala apê wî na me ji xwe em zaro bûn yani em zaro li halê xwe em çû cemala apê yani bisewirî wê çaxê wilo sual çima mirin heyî yani. Gelkî wilo û. Dûr piştî fitrekê ciya wî jî çû rehmetê. Ev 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 ê ev tiştê wilo yanî ev hirmana wilo jî bû bû ji umûmê gelekî te'dilê kirî yanî. Pêr ma heya mezin heya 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 mezin bû heta di nivîsê wî de testê wî de helbestê wî de kiş ev wilo xuya bû ew Hermana wî û niqma wî ji heyatê û îstîyaa wî ji heyatê yanî. Ne zurfkî mueyen de bû ne belkî erê ku ila heddê ma vê dawê ev mewqifê siyasî cem wî hebû ino müstea bû heta ji ji karê siyasî di di rojava de yanî bes ew xwe ev niqme pêr xuliqî yanî pêr bû bû bêçî wek dibê bû cizek ji heyata wî jiyana wî na yanî. Belê ew nivîsandinê wî ê ku nehatin çapkirin gelo wê bên çapkirin yan wê guhdan lê hebe yan hûn ê lê bibin xwedî? Baş te ev sual kir gelkî spesifik mesela ji bo vê vê pirsehanê. Me komîtik ber berî heft heşt meha me komîtik ava kiriye ev komîte hanê ji bo ser ji bo her her sal bîranîna wî bîne û xelatkê bi navê wî her sal çêke û û ev çi çi helbestê wî û nivîsandinê wî hebin ji bo em ê karibin çap bikin heta niha ka wek meşrokek pêşiya me heye No em çi nivîsê li ser wî çê li ser wî hatin danîn. Bi xêr ev sala bê di bîranîna wî sala di dua de em ê çap bikin em ê derxînin yanî. Ev komîte hanê komîtek timê tim em ê her sal bîranîna wî bînin û ê wek wek muntedake em ê çêkin muntedake li Amûdê munteda Îsmaîl Kûsa li şi'r wel edeb. Avad bi yanî xetebatên me kirine. Belê, belê helbestê wî dinivîsand, helbestê nûjen dinivîsand. Gelo nerînê we çawa bûn ser helbestê wî na? Çawa mamoste? Helbestê nûjen wek dibêje helbestê vekirî. Şer el hur bi erebî jê dibêjin. Belê nerîna we li ser helbestê wî çi bûn? Bine tibê tu nikare wilo şairkî bê çawa mero kare alî neqdî de yanî lê bine re cemalîk yanî cemalîk di di helbestê wî de hebû manî kûr tê hebû ew dibê yanî gelek ji vî alî de İsmaîl Ufiqî fire bû yanî ji vî alî ji vî alî aliyê kitibandinê de û qesaidê xwe de hinkî bi alî Mehmûd Derwîş tûm fedaatê qesîdê cem wî vekirî bûn yanî. Xweş bû yanî İsmaîl îdafen xisûsî xwe xist helbesta xwe de ê çixêsî mutesir bi Mehmûd Derwîş ew Odonîs ew Arthur Rimbaud ew Ehmed Mewlûd bes xisûsiya İsmaîl Kusa Di helbestê wî hebû, di kitandinê wî hebûn yanî. Te qesîda wî bixwînî bê tu navê bixwînî zana eva Îsmaîl Kûsa de yanî. Belê em bi hev re me wek bavê manî daxist em li guhdar bikin li helbesta wî bi dengê wî. رحلت باكرا وتركت عصافيرك للرياح القارسة قلت هكذا انطفأ القمر أمام بيتك إلى الأبد قلت يا أخي الشعر متاهة الكلام سأرحل دون وداع أخير لتعرفوا مذاق المطر الخريفي والغياب جيدا من بعدي لتعرفوا ما تبقى من قسوة لأطفال كأنهم خناجر على أعناق الطغاة كم كم وردة جميلة تركتها للذبول الأكيد كم دمعة حرة ستسيل كل عيد تنتظرك الملائكة لتخبرها عن أنبيائك الصغار عن ذروة الحزن القاتل في أعينهم عن بكائنا الصامت في تلك الليلة الباردة خلف نعشك ربما أحتفي بك كل عام على طريقة. غيمة غيمة فارغة اليدين. هذا الليل القلم في متاهة خطوطه يناديك، الورق بياض قلبك، فماذا أكتب؟ كأنها النوافذ وحدها تأتي بالسواد القاتل إلى سريري. الفضاء غربتي وأنت حبر النور على شفاه الدفاتر. باكرا أردت السفر، مرغما أنيني على الحبو أمام قبرك. أمشي وحيدا بين غزلانك، أنام وحيدا. Belê dilovaniya Xwedê lê bi gotinê wîna cî di dilê mirov de digirin. Belê gelekî spas mamoste Ibrahîm berekat me re bû. Em ê bi me re bimîn gotina dawî em dixwazin hin cem mamoste Ehmed Kûsa ku gotina dawî bêje. Dixwazin her kim gotinekî xwe dawî bêjin ji bo ge saeta me qede em em programa xwe tewa bikin. Belê mamoste Ehmed fermo. Spas ji bo Peyv TV û karmendê wê ji bo te mamoste Yusra, mamoste Ibrahîm, Ebdulbaqî. Ji bo Ismaîl bi rastî wek mirov gelek tişt mero kar bêje wextekî dirêj e lazim e. Wek helbestvan zû bû çûna wî gelek rojên xweş wê jê re baya ji helbestê re. Gelek tişt Ismaîl bi zanebûn gotina xwe sivik nedavêt. Bi zanebûn davêt hesabatê wî hebûn. Pir jî gotina xwe davêt. Carna gotin dişkenand yanî ew tekwîna qesîdeyê mecbûr bû bişkîne ji bo nekeve newal nade ya nelikume. Silav û rêz bo giyanî wî û ji bo malbatê teva, ji bo xanima wî carek de, ji bo her du xortî Rewan û Ram ez têm çavê wa û em giş war biran in û ap û xal in û bav in û sersaxî ji bo mamoste Masûm Birî mezin Brahîm hemû dostî wî ku guh lê kirin bîranîna wî li Amûdê çêkirin. Eger Ismaîl di dîwanî hebin bi rastî wê bi sala helbesta wî bê xwendin, wê bi sala navê Ismaîl bê gotin. Ji ber ku gotinê wî bi xwe helbest in û bi xwe dîwan in wê bimîne sax, wê bimîne dilade û qet nare. Silav û rêz. Gelekî spas mamoste Ehmed, gelekî spas. Helbet helbet ne bi piraniya pirtûka yê ku gelek pirtûk hebin û û ew wateya ku mirov bixwaze gi nede pirtûkeke bi wateya xwe bide himber gelek pirtûka yê. Gelekî spas mamoste. Mamoste Emer Kûsa em bên ba te gotina xwe talî ku tu jê bêje fermo. Îsmaîl xwend. Li ser rehmetiyê Beşîr bû, pismamê wî bû, zavê wî bû. Yanî ana wexta tu li wê helbestayê dinere, tu dibê li ser xwe nivîsandî. Îsmaîl ew helbest ser xwe nivîsandî. Îsmaîl teban xesarak pir mezin bû ji malbatê re, ji Amûdê re, ji kes û karê wî re, ji hevalê wî re, ji ji tevaya miletê Kurd re. Îsmaîl gelek tişt hîna li ba hebûn bide, bes ma'el-esef mirinê zû ew bir. Îsmaîl ne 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 bi êşa wek dibêje bi celta mir, Îsmaîl piçpiçe mir. Îsmaîl wexta dayika wî ca wî wexta çû cizek jê mir, wexta bavî çû cizek jê mir, wexta xwa wî Ezîza dayika mir çû cizek mirinê, wexta Ferhad çû berî berî koça dawî bike bi heyvekê Ferhad çû, Ferhad biraziyê wî bû gelek tesîr lê kir. Yani ev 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 mirinê mirina evê dora wî gelekî tesîr lê kir. Smaîl di hundirê xwe de ê yani êşek gelekî mezin pêr peyda bû heta yani koça dawî kir. Ez sersaxiyê ji malbatê dixwazim, ji ji miletê Kurd, ji hemiya Smaîl wek min got xesara gelekî mezin bû. Rehma Xwedê lê be û Xwedê me hemiya bisebirîne. Dilovaniya Xwedê lê be gelekî spas mamosta Emer helbet ew êşa wî giran dayik bû dayika wî zû çû. Zû ji dayika xwe qut bû, amûdê dayika wî bû, helbest xwest cê dayika xwe bi helbestê xwe bi nivîsandinê xwe dagire, bi êşa miletê xwe dagire. Belê gelekî spas mamoste Brahîm got Berekat got tu jî karib gotina xwe yî dawî di vê derbarî dibêje fermo. Em gelekî spasiya we gişa dikin Peyv TV û mamoste Brahîm û mamoste Ebdulbaqî û tu mamoste Yusra ji iştegalî ki min û tim wexta ez û Ismaîl diştexilî derkê qesîda ser rehmetiyê Feryad Salih Husên da tanî me tim bîranîna wî hesar me li Amûdê çêdikir. Me tim qesîda wî da tanî ser wî û ser Arselan bo îhtîfaen bi mewtî şair. Yanî wî îtîbar dikir Mirna mirna helbestvan hejiyana wî bi xwe yanî tim wilo digo digo Ferensî wexta her sal bîranîna ra Arthur Rimbaud çê dikin wilo wek şiklê karnavalî şaraa çê dikin ne bi wê şiklê hiznî mirin û xilas heyat sekinî. Em ê em jî înşallah bi xêr selamet em ê li gor ev tefkîra Ismaîl bûn em ê li gor wîna bin û gor Xewnê wî di vê heyatê de û rehma Xwedê lê be û bira serê malbatê wî gisa bû gil gislav û rê ji malbata wî ji pîreka wî diyaram û ram û wira wan ji gişar û înşallah pismamê wî birî wî gişa û we jî înşallah gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas ji bo we jî û gelekî spas ji bo temaşevana jî ku berdewam bûn me re û em sersaxiyê ji malbata wî jî dixwazin lê mixabin gelek di saxiya mirov de mirov guhdana wî bibêje alê ragihandinê de kesê şêwekar, kesê nivîskar, kesê rewşenbîr em hêvî dikin ku ragihandina me bêhtir roniyê bavêje li ser Jiyana wa bi saxî ku em ser wa bisekin ku em wî dilê wa xweş bikin. Piştî ku mirov bar dike em dibînin gelek ragihandin û gelek tîrêj û gelek li ser sekinin û wek ku milet nû wî kesî nas bike. Ew kes berê nas bû, ew kes berê hebû. Miletê me Kurd gelek rewşenbîr, gelek zana tê de hene. Em hêvî dikin ji ragihandinê me tevî ku em karibin li ser li ser jiyana wan li ser wan bisekinin ku hinek ji mafê wa em bidin wa. Belê em gelekî spasiya we jî dikin ku hûn bi me re amade bûn û em spasiya temaşevana jî dikin. Belê temaşevanên hêja û em gelekî spasiya mamoste Ebdulbaqî Huseynî dikin ku bi me re tim tim bi Peyv TV re yî. Dilsozê Peyv TV yê û em gelekî spasiya mamoste Merwan Şêxî, mamoste Ehmed Kûsa, mamoste Umer Kûsa, mamoste Brahîm Berekat em gelekî spasiya we jî dikin. Belê temaşevanên hêja ta xelekin me yê hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de. ثم تأتي المناحات فجأة إلى مائدة الفطور فأركض سريعا سريعا إلى جهة الغياب لست وحدك في هذا الوداع ولا وحدك نائم في حنيني لكنك الوحيد الذي قتلني على غفلة في الكرنفال لك الورد ولأنبيائك قلبي أبدا ما بيننا ليس كلاما فقط أكبر من أخوة عابرة كنت صياد حكمة لتحولات الأبجدية بلحظة آفلة أهدرت دم البراري وأقدمت على الموت تاركا خلفك قصيدة ألم رجلا يلوح للراحلين بمناديل بكائه ينكسر وحيدا على عتبات الفقد تأتي المقابر لأحضانه وتكون أول من تغفو على زنديه تلقنه وصايا الحنين المهدور أشجارك ما عادت من اخضرارها نام الضوء في يقظته لتبحث سلالة الصمت في محطات العبور إلى ليل الأزل الأرض الأرض في خريفها البليد تودع أناملك لمسات التعب فرفرف يا شرمولا الآن فقط أتوسل لمن حل مني فيك فاخرجي من عزلتك واهربي كي لا يدمع عيناي أكثر من هذا النجيع ما بيننا أكثر من بكاء وضحكات أكثر من قدر ارتمينا على صدره في غفلة عن النسوة والأبقار أيها الغريب. عشت طفولتي وكأنني عشت الشيخوخة.